متشرفين محمد. Alex, متشرفين. Sebaret qehwê tebîî yanî me gelek caya behs kirî corên qehwê em bêjinê dindik. Dinkêt qehwê ji teqrîben ji çar cora heta pênc cora em bi kar tînîn bo qehwêt xwe. Barabtir qehwêt me em barabtir cara dibêjin şerqî çêdikin yanî pitir ew e ku pitir nizîngî keltorê me. Heke her çende me qehwê rojhelatî û rojavayî her du pêk ve me yê teyn. Wekî nûkeya diyar ku li cihê me cihê Sofya teqrîben em 50 new'et qehwê çêdikin xelta. Ser hezet xelkî yanî bara pitir ka xelk hez çi diket em muhalê dikin wan qehwa çê bikin yanî ya ya ku pitir xwasta xelkî çi tişt e. Ya ji xirê girîngtir li def me ku em şiyan yanî ku brandekî çêkeyn, brandê xwe bi navê Sofya me damezrandî û ya xirê yanî muhîmtir tê de me qehweka çêkirî pitir nêzîngî keltorê me Kurda bît yanî wekî çawa dibêjin şirînayiyek tê de bît ya xweş bît ku ew em dibêjinê qehwa dehtama Kurdî. Qehwa dehtama Kurdî pêk tê tiş hindek corên xelta em dikeyne navêk em çê dikeyn. Xelkê me teqrîben nûke li Duhokê ez şêm bijime te pitirtirîn bi kirêt me xelkê Duhokê ne. Her çende me biyanî jî gelekê diheyn bo vê qehwê yanî ku xelkek vedixwt dizanît yanî cêwaziyeka xwe ya hey ji qehwên dî. Û her nefsî wextî de jî yanî me hindek qehwê dî jî ke çêkirîn wekî min bo te diyar kirî ku gelek xelta me yê çêkirîn hefta me, dehta me, fisteq e, bindeq e, kezan e. Karamel e, vanîlya e, yanî wekî em behs bikin nêzîngî 50 cora em çê dikin. Çi qehwe dibe? Şirîn, te'il. Bila wesat. Tebîî yanî wek dinkêt qehwê wekî em diyar dikin ku îstîrada wan ya taybet e. Îstîrada wan bara bitir ji welatê Berazîlê em tînîn, ji Hindê em tînîn, em tînin li vêrê ya kesk e. Em diqelînîn û piştî hingê em yanî corekê qelandinê ji corê dî ferq e. Yanî herekî bi şêwazekî ku da pitir nêzîngî wî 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 wê xelte bêt ewa me bivêt em pê çê bikeyn. Vêca ew e tête qelandin bijartin û em hîr dikeyn û şinî em xeltê di xwe çê dikeyn jê. Taban dindike em diqelînîn qehweya em diqelînîn û dîv de em dihêrîn û şinî em xeltê xwe jê çê dikin. Yanî hindek new'ê taybetê tişta em dikeyne di nav de hemî ew tişt in ew tiştê ku faydê mirovî dikin. Hindek new'ê biharata taybet in ku tama wê cêwaz diket û krêmat in û tiştê wisa dibîte yanî mecmueka tişta heta ev corên qehwê jê derkevin û fisteq e û bindeq e û kezan e û bayîv e û Xirt barabtir tiştê siruştî ne yanî em dikeyne nav. Ew qehwê em çi dikeyn barabtir yanî şêwazê me şêwazê şerqî ya barabtir em cezwey çê dikeyn. Ev corê me yên qehwê teqrîben nêzîngî 40 cora. Wekî dijî ev qehwêndî ev ê roj avayî barabtir em cîhazî çê dikeyn yanî ew jî wekî meselen espressoyê ye, moka ye, latte ye, ev ê tosan e ku xelkekê biyanî yanî heşwana dikin fêr bûyîn ji derve tên li vêrê yanî cerbînin û sehtkenê û vedixwin. Heta ew jî gelek ferqiya wan a hey ji qehwê biyanî bi xwe jî yanî wekî em cara dibêjin neka xwe ya xas dikeyne tê de û şêwazê xwe yê xas em dikeyne nav. How did you come? Belê, wekî yanî ya diyar ku piştî me damezrandî ev brandê xwe, xelkekî biyanî jî gelek tê te vêrê yanî tên sîke, bazar e, sayih me gelekê tên, xelkê me bi xwe ji xêr yanî parêzgarê dî tên, wekî têne vêrê yanî qehwa me test dikin, exlebet yanî li gel xwe dibin. Ez şên bijime te yanî seranserê Iraqê xirekê. Hemî muhafazatê di Iraqê tên ji def me dibin qehwê. Heta mirovê di biyanî jî yanî wekî çine dewletê di xwe wek diyarî li gel xwe dibin. Yanî cêwaziya wê dibînin ku gelek yanî cêwaztir e ji qehwê dî lewra yanî li gel xwe dibin. 15 sal in min li Almanyayê ne qehwa we şahim wan xweştir e. Afiyet be. Çawa qehwa me dibînî? Bi rastî gelek em xweş şûlê. Hecî tu jî zanî ew teqrîben pênc çar sal in tên derve. Ferqiya qehwa me ji alemê çi tişt e? Rastî tam cêwaz e, ne cihaz e, birnamî tiştê destî ye xweş e. Tebîî ye. Belê.